Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ev çi xusran, ev çi zîllet e. Rejîma îşgalkera Siyonîst li ber çavê ummetê û di navîna ummetê de bi rehetî û hêsanî miletekî qetil dike û dest bi îşgalkirina tevahiya Gazeyê dike. Alema Îslamê di nav xefletê de bi xemsarî û bi taybetî jî bi xiyanet li qetlîamên ku diqewimin temaşe dike. Ez meraq dikim gelo di tarîx û dîroka Îslamê de heyameka wa hebû ya na? Ev yek çawa dibe ku tam di navîna alema ereban a bi budçeya trilyon dolarên wan heye, tam li ber Tirkiyeya ku teknolojiya wê gelekî xurt e, hemû ev tiştan tê kirin. Beldeyên pîroz û muqedes li ber wan tên îşgalkirin. Gelo misliman di tarîxê de bi vê rengê ew qas li ber çavên mislimanan hatine qetilkirin? Dema hemû ev tiştên ku me got diqewime û digel vê yekê ji teref welatekî Îslamê tenê şermezarkirin tê dayîn, hûn bizanibin ku maneya vê yekê wiha ye. Ey Îsraîl tu tew nesekine, qetlîamên xwe berdewam bike, bila riya te vekirî be. Ji xwe êdî em jî hînê van şermezarkirinên bi şîdet bûne. Kengî ji cihekî şermezarkirin û protestokirin were, rejîma Siyonîst qetlîamên xwe bi şîdet û bi lez li ber çavên wan dike. Ev zîletek çawa ye? Rezaletek çawa ye ku şermezarkirin û protestokirina wan leza çeteyên Siyonîst bi şîdet û zêde dike? Gelo di van rewşan de divê dev ji şermezarkirinê natana berdan? Lê ev şermezarkirin û protestokirinan tenê kesên xêvik û ehmaqan dike xew û van şermezarkirinan tenê xwe dixapînin. Min tu carî texmîn nedikir û nedifikirîm ku wê ev yek were vê rewşê. Gazeya ku bê naber du sal e bi erdê re yeksan bûye, xira û hilweşiyaye a niha bi temamî tê îşgalkirin. Gelê Gazeya ku bi tîbûn, birçîbûn û bêîlaçtiyê bi mirinê re rû rû maye, a niha jî wê ji Gazeyê bê derxistin, bi darê zorê ji cihê wan bê kirin û were surgunkirin. Heta di kampên surgunê de jî bi komî werin qetilkirin, qetlîamên mezin bikin. Kelîme tune ne ku em behsa vê felaketê bikin. Tarîx û dîrok wê me wiha di rûpel û sayîfeyên xwe de qeyd bike. Zarokên dewra herî rezîl her wiha wê wiha qeyd bike. Tam di nav alema Îslamê de miletek bi wehşiyane, hovane û xwînxwarî dihat qetilkirin. Mislimanan jî di nav zîlletê de hemî hev qetlîam û qirkirin temaşe dikirin. Yanî kesên ku li pêş me tên wî me bi vî rengî bixwînin û fehm bikin. Lê em dîsa tekrar û dubare dikin, me hêviya xwe ji Rebbê xwe, ji Xwedayê xwe nebirî, heta em bawer dikin ku birayên me yên Xazzeyê wê bi ser bikevin, serfîraz û muzafer bibin. Wê birayên me yên Xazzeyê bibin sebeba zîlleta Siyonîstan. Îna we pîroz û bimbarek be. Ji Hamasê re silav, berxwedan her dem dewam.